سریدا بناوی رهبری خاصر یا باکور و رجلات سوریه ناوی همو اندام مدرتیا رهبری خاصر مشروع کردستانی ام دلکی حاطنا شانده یا دیفن کردستان دکن راستیجی اف شانده رالکی زور مزین چکریه جبرکو اف شانده همو حوال کردان همو کسی دلیمان جوی کردستان دیده جوی که داویدگری ترکیه سر آخر کردستان دیده مسکتانده خاطر جوی تشکیلی ام فرهاتنا وان دکن ام باشن تدیرو لدل ناوندا نومتیا ما وان پیشوازی دکن yani rastîjî ev kar û xebatê ku tê kirin karekî zor girîng e tê xwestin ku hemû layanên siyasîyên Kurdî hemû kesayetên Kurdistanî ji bo vê şandeyê yani memnûn bûn ji ber ku şandeyekî wisa ye ew xwestînge ku ji bo axa Kurdistanê were parastin ji bo dagirkeriya dewleta Tirk û faşîzmê li ser Kurdistanê were rawestandin em hemû bi hev re bixebtin. Yani mixabin hevalên me yên endamên monarkiya me nûnerê me yên hevlêrê û ku endamên pêwendiyên derve yên Partiya PYD hatibûn pêşwaziya van hevalan aliyê desthilatê hikûmeta Başûra Kurdistanê helbet Partiya PDK hatibûn bin çavkirin heya niha jî em nizanin rewşa wan çawa ye em gelekî yani mixabiniye jiyan dikin em dixwazin ku careke dil vê münasebetê bi huzura hemû hevalan em carekî dil bangewaziya xwe ji bo hikûmeta herêmê bikin ji bo parlamentoya Herêma Kurdistanê bikin ji bo hemû layanên siyasî yên Başûrê Kurdistanê ev bêdengî li beramberî binçavkirina hevalên me dewam neke û dem li dest hevalên me werin berdan ji bo ku xebatekî girîn were meşandin ji bo dawîtkeriya dewleta Tirkiye îdî were sersandin. Mesela navê şandeya Kurdistanê demekên Başûrê Kurdistanê de armanca me hatta ve tepkiler bırakışı gerek diğer nasyonalist, diğer parlamenter, gerek sazî, rejistikûjname de hene armanca hatnameydi lehve dawîtkeriya dewleta Tirkiye li ser vê esasê em hemû saziyên siyasî Başûrê Kurdistanê ji ber bırakışı derkevin vê hedefê jî qebûl nekin weke şandeya defên Rojava em hatin serdana Milletîya Rêvebera Xweseriya Rojava ji ber ku sê hevalên endamê rêveberiya Rojava hatine girtin hevalên karên dîplomasî dimeşînin ew heval ne endamê me ne rixmê ku ne endamê me bin jî hatine girtin ti kes nizane ev heval ji bo çi hatine girtin kurên rewşa wan çawa hene gelê Başûrê Kurdistanê gerek li hember bê derkeve vê helwesta Başûrê hewlêrê qebûl nekin Başûrê Kurdistanê hemû li hember bê derkeve ji ber ku dîroka Kurdistanê de gelê Kurd gelek tişt jiyan kirin gelek qetiyaman de derbas bûn dewleta Tirk û dewletê dinê namedewî dixwaziyan li ser axa Kurdistanê birakîjiyê dest pê bikin ji ber ku Kurd Kurda qir bikin em ji vê helwesta Başûrê Kurdistanê ya hewlêrê qebûl nakin em hember wê hatine vê derê heta ku destê me ji were em ê li ber xwe bidin ji bo hevalên ku hatî girtin yê endamê rêveberiya Rojava jî em ban raya giştî hemû dikin li hember vê helwestê vê rewşê derkevin wan hevala xwedî derkevin li ser vê esasê mujabala hemû dîsa sipasdarî As a member of the International Peace Delegation in Başûr, I would like to thank Thomas
for myself, I'm very proud of my friends in the Kurdish part of Syria. I haven't been there. I would love to travel to Zimbar, visit Kobani, pay my respect to the Shaheeds in Zimbar, Solani, and of course I don't forget Afrin to visit Afrin as